سروک امریکا دونالد ترامپ روژا چهارشنبه لسر تویتر راگهاند گو داعش ji Sûriyê têk biriye û hêzên Amerîkî ji Sûriyayê vekşîne. Ev nûçe demekê dahat got hêzên Sûriya Demokratîk hese de ragihand got hîn şer berdewam e û metirsiya Daişê heye. Nûçeya vekşandina hêzên Amerîkî bi xembariyeke pir mezin li Korana Kurdî li Sûriyayê hat bîstin. Hejmareke şerûşembîr û rûniştmevanên Qamişloyê ji dengê Amerîka re gotin piştî ev qas qurbanî got hêzên Kurd û hevalbendên wan mil bi mil bi hêzên koalîsyonê re li dijî Daişê serkeftinên mezin bi dest xistine, niha derketina hêzên Amerîkî wê jiyana Kurdan bixe metirsiyeke pir mezin de. Rewşek pir hestiyar e, pir jî tirsnak e. Serê ew qase sal em bibêjin qurbaniyên pir mezin, rojava pir êşiya. Ji ber wê jî em bibêjin em raya giştî yan jî moralê giştî yan jî gewlê giştî divan bû yera de pir dileriz tev li hev dibe. Lê tişta ku heyê wek erk em bêjin ji hemû aliyan de ku em bikaribin vê hevkêşê yan vê muadelê tê bikêjin, em bikaribin bizanin ka serê me vê muadelê di ser çi balgehê ye. Em çawa karibin xwe amade bikin, em çawa karibin em bêjin eger sedme be em da qurtîn danûstendinê fêr bikin. Milletê me rojava bi rastî tiştê dibînim giş bi vê êşê de hesin bin û çawa Amerîkî îsa serê 5 sal 6 sal ev xortê me û keçikê me û didin pêşiya wan û şerê dijminekî kin ev dijminê ê dinyayê gişî nê Kurdayî ji bedêla vê dinyayê gişî şerê Daeş dike bi hezara şehîdî cî dane û ya li hezarkê Amerîkî giriyan ermanca xwe û dibê em ê ji Rojava ya Şerqî Furat derkevin ev derbik hincerê li pişta milletê Kurd e. Wez hêvî dikim hêviya me ji xelkê Amerîkînê û ji Amerîkayê bînû إعادة نظر يعني وقت خفا قرن بأنه تشتي ملتي كردج بوان كير نهندك. يبقى وقيس سالم شرط كانوا على أساس تحالف والبشتامي ودايو خش بشتامي دالي. ملت قال كي عز وترسياي ما قرق خش بشتامي دالي أمريكا. کا تدگو هم چه سریک سیاسی امی بکن افشار سیاسی چه نبویا یعنی دولت پشتاخ ودا ما بهزارا شهید دانین ما کردات دیجی تارتی ما شرکر و دیجی مجبور انسانیتی شرکر ام دیجین ایرو اون پشتاخ ودنا ما اون دمشن کا او کا ديمقراطيا وا کا انسانيتيا وا کا وني صبر چه بيجنا في ملتي خوا نانا نجي خدي افدر كتناو جو يرو قرار جو درختي ترامب نجي خدي دبيتش كي في ملتي ربكي Korana Kurdî li Sûriyayê hêvî dike got hêzên Amerîkî li Sûriyayê bimînin. Heya got çareseriyeke siyasî li Sûriyayê pêk were. Her wisa derketina bi vîrengî çarenûsa herêmê bi giştî dixe metirsiyeke pir mezin de. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.